دەم باش خوێندەکارن هێژا و دەلال هون چاوانە ئەس بێبی مونتەر باش بێن ناوێ مامۆستایە نازدارم ئەمە ئیرۆ دەست بوانەکە نو بکن ناوێ وانەیەمە ئەز مەزن بووم ئەمێ هەفتورن ها بریا وێنەیان ئەمێ ناسکن چاوە ئەم بچووک بوون پشترە ئەم هەنو ئەم مەزن بوونە ئەم تەوری دبستانی خۆ بوونە کاش خۆرە تەماشا بکن زارۆکن هێژا و دەلال ولڤێدێ دوێ وێنەیە چ دبینن زارۆکێکی بچووکە زارۆکێکی بچووی گوژدایکا خۆ چێ بوویە خۆرە دکەنێ ون دبینن گوهدار دکن نە پشترە لڤێدێ ئەمێن ها وێنەیەکە دێ ببینن لڤێدێ ژیکێ دو زارۆکێن هەنە ئەو جی بچووکن کە چکە کۆکورەکە جەمەنە کامش خۆروا دبینن چ خۆشکنە هەر دوو زارۆک نە ئەف ژی هین بچووکن بتەمەنی خۆ کاوەرم هەفتور ناس بکن ئەف چ وێنە جەمەیە ون چ دبینن زارۆکن هێژا و دەلال ئەمە دبینن بهەفتورە گۆدایک رەشتی زارۆکا خۆ و پێشات دەبێ نە زارۆکا خۆرە حەنەکا دکێ کاوا وێنەیەکە دیل جەمە هەیە ئەم چ لەبەر دبینن ئەم بینن گو ئەف زارۆکێ بچووک هەنێکی مەزن بوویە و لەسەر تلیە خۆ لنگێ خۆ دەستێ خۆ دمەشێ ئەم بێژنە دێ بچاڵە بکادرێ ئەف زارۆک نە دبینن چ خۆشکە ئەف زارۆک کا لڤێدێ ئەم چیدی هەیە لڤێدێ ئەم بینن چاوە ئەف زارۆک هەنێکی دیتر مەستر بوویە و چاوا دایکا وێژی ئەو حمێز دکێ کاش خۆر هەفتور بنەرن ون دبینن زارۆکن هێژا و دەلال نە ئەم هەنۆ مەزن دبن کاون چ لەبەر دبینن کیزانی ئەف وێنە چییە ئەف وێنە زارۆک مەزن بوویە دوێ وێنەیە دە بەرێ خۆ دێ دبستانێ دچێ دبستانێ وش خۆر دبینن چ زارۆکێکی ژیر و دەلالە چ خۆشک بوویە لڤێدێ ئەم چ دبینن ئەم دبینن گو ئەف زارۆک مەزن بوویە بووی ژن ئەو دایکا خۆ هەفتوو حمێز کردن دەسێ دایکا خۆ گرتیە ون دبینن لڤێدێ ژیکێ وان ئەمەوە چ دیت ئەز مەزن بوومە نە لڤێدێ کە چک مەزن بوویە چ دبێژێت بێ ئەز مەزن بوومە بێژنا ژیکێ درێژ بوومە نە ئێدی ئەز کارێ خۆ دەستێ خۆ دکێم چ پێویستیا من هەبێ ئەز دکێم دەما ئەز بچووک بووم کێ ئالیکاریا من دکرد vê wêneyê de dayika min alîkariya min dikir ne û hêdî ez mezin bûm ez bawer bûm ez bîrwer bûm li vê de bejna min dirêj bûye êdî kincên xwe ez bi xwe li xwe dikim ne ez kincê xwe cilê xwe bi xwe ez li xwe dikim nema alîkarî ji mir pêwîst e ne lê wextê ku ez biçûk bûm kê alîkariya min dikir dayika min lê niha ez mezin bûme xwe li vê de cilên ku min ji xwe kirî ez navêjim erdê ez wa kom dikim lîstokê xwe jî ez kom dikim wan belav nakim ne kî wek em jî hatiye bijî hûn hemû jî hatîne li vê de niha ez dikarim got penên pêlavên xwe jî ez girê bidim dema ez piçûk bûm refê yek û du sê min nizanî bû ez penê pêlavê xwe girê bidim niha dema ez mezin bûme ez bi xwe bi destê xwe karê xwe diqedînim li vê de dema ez li malê bim li pêşgehê alîkariya dayika xwe bavê xwe dikim ne çima ji ber ku ez mezin bûme pêwîstiya mala min dayika min bavê min pêwîstiya wa bi alîkariya min jî heye ne zarokên hêja û delal xwe li vê de bêcaran jî diçim firoşgehê nan tînim kî wek em diçe nan tîne ji firoşgehê ekîd hûn hemû diçe ne zarokên hêja û delal em alîkariya dayika xwe bavê xwe dikin di mal de ji xwe li vê de beriya got ez ji mal derkevim ez herim dibistanê ez çi dikim ez çenteyê xwe tînim pirtûkê xwe li gorî bernameya mamoste li dibistanê dayî me li gorî wê bernameyê ez pirtûkên xwe kom dikim û lênûsê xwe û pênûsê xwe wan bi hev re dixim çenta de bi awayekî rêk û pêk ez pirtûka hemka bi xwe nabim çima ez hemka bi xwe nabim ji ber ku bernameyekî cem heye ez ê li ser wê bernameyê meşim lê dema ez ser bernameyê nemeşim ne û ez pirtûka hemka bixim çentê xwe de li vê de dema ku zû çenteyê bidim milê xwe piştan wê bêşê wê lingê min bêşin ez ê gelekî biwestim ji ber vê yekê ez ê li gorî bernameya xwe jî ez ê tev bigerim
پشتی اج دبستانê tê ez dest û serçavê xwe wan dişom, kincên xwe dibistanê digiherînim kincên yê malê, xwarinê jî dixwim, hinekî bi hevalê xwe re li kolanê dilîzim yan jîkê ez li malê bi birayê xwe re, bi xwişka xwe re, bi lîstokan dilîzim. Ne, ev lîstokên ku ez bi wa dilîzim ez ê wa belawela bihêlim li erdê yan zê wa bidin hev? Kî dizanê? Na, em ê wa bidin hev, em tiştekî ji lîstokê xwe li erdê nahêlin. Ne, û waneyê xwe dema em waneyê xwe bi xwendin û nîsandina xwe bi dawî kir jîkê, pirtûkê xwe û dênûsê xwe her tiştê mî dibistanê ez ê wa kom bikim, wa sererast bikim, ez ti carî dora xwe belawela nekim. Li vê dê bi vî awayî çi kir? Bi vî awayî alîkariya dayika xwe di mal dikir. Ne, ji xwe zarokên hêja û delal li vê dê min ji xwe re bernameyek çêkiriye, li gorî vê bernameyê zê kar bikim. Ez ê bêjim demjimêra min heşt te çim dibistanê, saet 12 zê vegerim mal, ez ê xwarina xwe bixwim, hinekî jîkê ez ê bi hevalê xwe re bileyzim, piştî jîkê ez ê karê xwe yê dibistanê binivîsim, karê xwe yê malê alîkariya dayika xwe bikim pêşgehê de. Li vê dê me nas kir û çima nas kir? Me nas kir çawa em mezin dibin, çawa em karê xwe bi xwe dikin, em çawa kincê xwe li xwe dikin, em çawa penê pêlavê xwe jî girê didin. Ne, ev hemû çawa, ev hemû dema ku ez mezin dibim. Em çawa alîkariya dayika xwe bikin di malê de? Lîstokê xwe kom bikin, pirtûkê xwe sererast bikin, kincê me ji xwe kirî em nabêjin erdê vir û vê dê na şaşûlo. Kincên me li witî em ê kin cilşoyê de. Ne, wê xwe paqij em ê li xwe kin. Li vê dê me nas kir em çawa mezin dibin, em çawa alîkariyê dikin. Ne zarokên hêja û delal. Em ê niha çi bikin? Em ê herin pirsê xwe nirxandinê careser bikin. Ji xwe pirsa me nirxandinê tenê pirsekê ceme heye, ew pirs çi ye? Çi dibêje? Dêwaneyên heftane di vê tabloyê de binivîsin. Ji xwe tabloyekê ceme heye, ev tablo çi pê kitê? Şemî, yekşem, duşem, sêşem, çarşem, pêşem, îm. Li vê dê di vê bernameyê de di roj, heftane di roj ceme navber e. Çi û çi ye? Çi roj navber e? Roja şemiyê û roja înê. Li vê dê her du roj navberin em tevlî dibistanê xwe nabin. Çi roj li ceme dimîne? Yekşem, duşem, sêşem, çarşem û pênşem. Em ê nihakê li vê dê li gorî vê tabloyê bernameyekê ji xwe re binivîsin. Ez ê niha bernameya xwe binivîsim, hûn jî her yek ji we bernameya xwe di vê tabloyê de binivîsin. Ji xwe li vê dê ceme danînê şemî, em dizanin şemî çi ye? Şemî navber e. Di şemiyê de navber e. Navber. Di roja şemiyê de em tevlî dibistana jî nabin. Roja yekşem roja duşem sêşem piştî sêşembê çi tê? Çarşem. Piştira pênc şem. Piştî pêşembekî zanê çi tê? Roja înê tê. Ne, û me hevdûr nas kir got roja înê rojeke çi ye? Rojeke navber e. Em tevlî dibistana nabin. Navber. Ji xwe li vê dê çend paril ceme hene di rojê de? 4 par ceme hene di roja me de. Em ê li gorî her 4 para bernameyekê binivîsin. Roja yekşemê para me yekem ziman. Destpêkê me tabloya xwe çêkin ji bo em baş hevdû cuda bikin. Em di rojê xwe de
شاش نبن یکشنبه میزمان ببن پارا یکم پارا دویم بیرکاری پارا سیم جواک و ژیان خو پارا میا چارا و چه به موزیک زاروکن هجاو دلالون بینن برنامه چاوای چاوا ام دنویسن لگوری و تابلوی امش خوره برنامه که هفتانه چیکن اف برنامه هفتانه یا چی جبو چیه جبو دبستان آیه جبو ام پرتوکی خو هموکا نبن خوره و ام بار خو گران نکن روزا دوشنبه بیرکاری پارا دوا دیساجی بیرکاری پارا سیا زمان و یا چارا وینا ده هر روزا که ده پارا که جمع هی یان ورزیش یان وینه یان موزیک یا سهشنبه جواک و ژیان پارا یکم زمان پارا دویم بیرکاری پارا سیم پارا چارا بلا اوجی موزیک بی الویدش خو هر دبستانک ما مستجره فکیره برنامه که چید کی روزا چهارشنبه جی زمان بیرکاری جواک و ژیان الویده میدینن ورزش روزا پنجشنبه زمان پارا کدیجی زمان پشتره بیرکاری جواک و ژیان خوزاروکن هجا و دلال من ها تابلویا خو برنامه یک دنویسان دیر الویده هر دبستانک ده هر رفقی ده برنامه کوسا هیه ما مستجوار سر دب دنویسه زاروک جی که هر زاروک کل سر لینو ساخوا به برنامه دنویسه خوره دبه ماله جبوگو پرتوکی خوا هموکا خوره نینه دبستانه و پشتا خوا نه ایچینه خوا نوستینه چوانه الجمعی هبه لگوری برنامه و پرتوکی خوا خوره ببه شخوان حال بده جیوانه یا مبداوی بو و ببینید کیف خوشیده حتی وانا کدن